Ji hêjayê Fehîm Abdullah, Serokê Berê Encûmena Parêzgeha Dihukê dipirsim. Hêjayê Fehîm, tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Me got ew agirê zêdetirî 40 sal e dilê dayikan dişewitînî. Bi heman agirî dihî pêr çekên PKK di qonaxa yekem de hatine şewitandin. Bi re'ya te şewitandina çekên vê grûpa PKK dikarîtin bibîte destpêka proseya aştî û çareseriyê li Bakurê Kurdistanê û nemana PKK li Başûrê Kurdistanê û vekêşana qereqolên Tirkiya? Silav li hewa û bînerê tewayê te eziz û xoş tivî Wan Xan. Tenê ew kesêt ku çek milî ve, tenê ew kesê ku çek helgirtî li pênavê dozeka rewa dizanitin qîmeta ewî çekî çend e. Heta li delîva serketinê jî ki wextê cara wî çekî bo çendekê dîrî xwe diêxîtin dilê wî yê digel wî çekî de ye. Pa çi eger ev çeke tu nezanî berev cihekê ne diyar ewî çekî jê dîr kevî û ewî çekî danî. Manxan eger bes tenê dengê bo min zivrî te ve eger îlac bibî dê memnûn bim. Cemaetê deng bo mêvanê me ye zivrîtin tika wê kêşeyê çareser ken eger nikte Mamosta giyan eger nikte televizyonek hebîtin bila dengê wê kêm ken ez bawer im mumkin e ew zêdetir bandora xwe biketin. Wala zil çolekî me çi televizyon nêzîkî me niye per hal İman Xan. Berhindê jî kes ez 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 dibêjim hîviya me ew e ku bihayê her çend proseyeka cevengî an ya remzî bûye Hêviya min ew e derencamê te vê çekdananê û ew karîgeriya bêjîn ya derûnî ya meydanî ya çi navekê tu lê tu lê binî bihayê wê hind bîtin li ast xwast û daxwazê miletê me bîtin. Nuha jî ez li wê bawerê me li her çar parçeyê Kurdistanê xelkek çaverêyî derencamê Serketina evê prosa ya ya aştiyê ye li li welatî li welatê bêjîn Kurdistana Bakur û û Tirkiya. Hîviya me ew e ku em nizanîn heta nike ew ku dibêjin zelaliyek tê de nîne mirov bizanitin kanê bihayê evê evê çekdananê kanê ev prose Hîviya me ew e ya êklayanane nebîtin, hîviya me ew e proseyeka aştiya merdane ya ya camêrane û mêrane bîtin ku hevsengiyek et di vê aştiyê de hebîtin bo her du la xwast û daxwazêt wan bêne bi cih înan û her du la jî pêk razî bin. Belê. Gelek şik û guman derheqê vê proseyê hebûn. Heta mesela çekdanana PKK jî. Bi rastî jî bi çekdanana PKK, bi şewitandina çekên wan, bi avakirina vê komîsyonê Erdogan jê dibêjîtin li Perlemanê Tirkiya dê bi yasayî mafên Kurdan li Bakurê Kurdistanê bihêne dan. Tiştê giring bo xelkê Başûrê Kurdistanê ev e ya. Bi rastî jî Bi bi pêngavên yasayiyên destpêkirina vê proseyê hem qereqolên Tirkiya hem jî bingeh û stargehên PKK li Başûrê Kurdistanê vala dibin. Belam hemî çaverêy va derencamayne. Eger ne ew şanogeriya me dîtî û ya sembolîk bi rastî ne dîmahiya ku dibêjin ez nabînim dîmahiyek dîtin Ev e destpêkeke carê, ne dîmahiya danana bêjîn prosa çek dananê ye an xwe çek kirinê ye. Çunku bo miletê me îhtîmal e ev e ev e ev e 100 sal tê heye. Sanahîtirîn tişt ew e tu çekî pavijiye milê xwe û careka dî xwe li çiya bide ye. Ev e ne ne dîmahiyeke dîtina min ew hemî heko dibêjin deng û dor şendê hatî ku bîsî keseka ev e ku prose û nîşandaneka sembolîk boye bo hindê ku dest danana çeka hate kirin. Giring ew e ev prose dê li kîrê binecih bîtin. Bi giring ew e der encamê wê dê çi bin. Giring ew e em ê Kurdistana bijîn ya ya Iraqê yan Kurdistana Başûr. Ev ev zulm û te'daş her du lav e ku li me hatiye kirin û ji wan jî. Danana berfirehiya wan binket yêt leşkerê Tirkiya dîmahiyek de bo hête danan. Çawa çek hatine danan wekû destpêkek bo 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 çek danana pkk xwe vekêşanek dê dest pê ketin. Li sinorê devera me ku pitir ji 300 gundêt me çol in û wekî di raporta hewejîk de hatiye ve ku piraniya xelkê me li sinorê devera deverê parêzgeha Duhokê deverê Zêdetir yê çandinê û kiştokalîne û derametê xwezayî ne. Welatê avê ye çend rîbarê serekî pê de çin heta nuke ji derencamê evê ev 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 şer û pêkdadanê di navbera her du la de gund û gundiyêt me yanî gundêt me nehatine avakirin gundiyêt me neşiyan piştî salha sala yê şoreşê û xebatê û têkoşanê ev gundiye dîsa bêbar bûn. Şad nebûn bi gundêt xwe. Em nizanîn care xelkek hemî çavdêrêt siyasî miletê me yê Kurd li her cihekî lê çaverêye pêngavê dahatî dê çi bin dê çi digel xwe îne. Cenabê hewe çi çaverê ye meselen hindek şik û guman heta nûke nûke jî digel de bîtin li ser vê proseyê hene. Dibêjin eva hatiye kirin niyeteke saf digel bêdengkirina çekan yan jî xwehelweşandina pkk nîne û ji aliyê Tirkiye jî ne bawerin pêngavekê yasayî bo razîkirina Kurdan bi giştî bihête havêtin. Dibêjin dek û dolab yan jî di nav vî mastî de miyekî hey. Tu jî wê dibînî? Wellahî ez bo ve eve boçûna min ya ya kesayetî ye. Ez careka î dê bêjim her çend ewa me dîtî li wê prosa çekdanana ya sembolîk çi çi jan û êşeka mezin bû li danana ya ewan çeka û paşî şewitandineka wan a. Boçûna min a yanî ya şexsî ye ve ez nabînim. Ev e proseyeka hevseng bîtin. Ji ber ku wê rojê di gotara an duhî bêjîn, di gotara berêz Erdoganî de yanî çend careka navê Kurda gelek gelek bi sadeyî hat bêy ku ew pîte û bihayê ku çaverêkirî bide te evê prosê û hevsengiyekê tê de mirov bibînîtin. Berdewam Tirkiyaka bê tîror, berdewam mana wê Tirkiyaka bê tîror ew ê ew çek wê rojê danayn hêşta renge nêrîn û û çavê tîrorê bi çavê tîrorê bêne sehkirin û ev e bi xwe bi xwe jî Ev e çi hêzekê û çi vejeneka baş nade te evê prosa ya ya aştiyê. Ber hindê jî eger aştiye pêdiviye hevsengiyek her ji layê her du ka ve hebîtin et maf û xast û daxwazêt wa da bêne ber çav girtin bo hindê aştiyeka binecih û ya berdewam bîtin û miletê deverê bi rengekê tevayî nexasme miletê Kurd û miletê Tirk pêk ve bi aştiyane di bin ewê aştiyê de bijîn. Gelek spasiya te dikem hêjayê Fehîm Ebdullah Serokê Berê Encumena Parêzgeha Dihokê parastî bin.